شر جهان اسیامین دب ev êrişa ku li ser Ukrayna 2022 dihat kirin ket pêvajoyekî nû de. Tabii ki navenda vê şerî Rojhilata Navîn û Herêma me ye. Ji ber ku ev hêzên ku îro li Ukrayna şer dikin heman demê de di herêma me de jî di nava pevçûnekê de ne. Ji bo jî îro yani tiştê gul wê derê diqewime hem encama rewşa vê derê hem jî rewşa wir jî li vê derê bandor dike yani hemû bi hev girêdayînin. Tiştê yani sereke me re karî bêje ev şeraya di nav hêzên hegemonîk de yê hêzên modernîteya kapîtalîst ji bo ku serweriya xwe li ser cîhanê li ser herêma me bihêz bikin di nava evê de ne yani di nava şer de ne di nava pevçûnê de ne. Yani ev hêzên yê di nav li vê derê dimînin di nava pevçûnê de ne ku kî çi qase li ser herêma me bi bandor be. Enerjiyê herêmê, gelê herêmê, rewşa yani ciyosiyasî ya vê derê xistina bin serweriya xwe de. Yani di nava pevçûnekî mezin de ne ev hêzana. û ji ber ku ev şeraya ne şerekî di navberî hêzekî şoreşger û hêzekî paşverû de yê her du hêz jî hêzê ku li hemberî hev şer dikin hemû jî hêzên hegemonîk in hêzên dijberî gelan in dijberî em bêjin demokrasî û azadiyê ne. Lewma jî bi rastî ev şer xizmeta hêzên demokratîk nakin hêzên azadîxwaz nakin. Yani ev şer hîn bêtir ticarê sîlaha hêzên ku dixwaze alozî pir bibe di cîhanê de û ticaret li ser bikin, rant li ser bikin. Hêzên ku dixwazin hîn bêtir yani aloziyê ava bikin ji bo ku karekî mezin bikin dwarê em bêjin aborî û her wiha de şerekî wiha qirê jî yani tê meşandin. Ev şeraya wisa hedefekî wê ku azadiyê çêbike demokrasiyê çêbikin nîne bi mixabin yani. Lewma jî yani fatura vî şerî encamê vî şerî yê herî zêdetir jin û em bêjin gelên bindest gelên herêmê jê bandor dibin. Binerin yani di hundirê van sala de bi milyona însan hatin koçberkirin, bi milyona însan bi birçîbûnê re rûbirûman yani bi milyona însan bi zor û zehmetiyê gelekî mezin re rûbirûman. Bi milyona însan hatin qetilkirin, di rêka de hatin kuştin, hatin wendakirin. Yani felaketekî çêbû, karîseyekî merovatî çêbûn û hîn jî ew karîsat dewam dike îro. Yani li tevayê li herêma me aloziyekî gelekî mezin heye. Yani rewşa ku îro li Sûrî jiyan dibe, rewşa îro li Lubnan jiyan dibe, İran, Tirkî her wiha yani tevayê herêma me xistî nav evekê de bi rastî nav agirekî de yê herêma me. Ev jî encama çi ev yani du alî hene ku li ser veya xwe didin jiyan kirin. Aliyekî hêzên derve, hêzên yê desthilatdar, hêzên hegemonîk yê cîhanî. Aliyekî jî hikûmet û rejîmên yê paşverû yê herêmê de jiyan dikin. Yê ku li ser yani netewdewletê xwe roj bi roj xwîna gelan dimijin yani li ser şer xwe didin jiyan kirin. İqtîdara xwe, desthilatdariya xwe li ser kuştinê, li ser xwînê didin rûnişkandin. û eveya jî dihêli ku roj bi roj hîn bêtir rewş bi ber xerabiyê biçe. Yani mirov karî bêje yani îro aloziya ku di herêmê de heye ji ber ku yani dijbertiyekî pir rêxistinekirî, dijbertiyekî pir opozisyonekî pir demokratîk ya ku tevayî herêmê yani digirê nav xwe hîn pêş neketî ev mixabin dihêlî ku hêzên netewdewlet, rejîmên netewdewletê diparêzin û heman demê di sistema hegemonîk ya cîhanî van yani bivin wekî aş û gelê herêmê bihêrin. Yani di nav rewşekî wiha de ye. Ji bo jina jî veya yani bandorekî mezin kir ev şeraya. Bi qasî ku faşîzm bilind dibe, bi qasî ku
şiddet û şer bilind dibe ew qase jî zayenperestî jî bilind dibe mixabin. Yani mere karî bêje rastiya dewletê, rastiya hêzên hegemonîk û zayenperestî hevdû wekî ûçkena Bermuda, wekî sê qorziya Bermuda hevdû xurt dikin ev her sê rastî. û ev jî jin dixin nav yani ewekî mezin nav xerabî nav bindestî nav koledarî û zordariyekî mezin de mere veya jî dibîne yani di 2022 de encama vî şerê yê cîhanî destdirêjaya ser jina, kuştina jina, intihara jina her wiha yani heta di derbarê yani em bêjin jina de biryarên ku berê qanûnê ku berê derketin mesela ji niv de hatin ji holê hatin rakirin yani li hemberî jina kiryarên gelekî xerab hatin pêşxistin tund û tu jî pir mesela li hemberî jina pêşket 2022 de û ev jî yani sistema cîhanî esas sistemekî xwedan karakterekî baviksalariyê, xwedan karakterekî zordariyê bi qasî ku şer bilind dibe ew qase jî li ser jinê jî zordarî zêdetir dibe. Ev hundirê malbatê de jî di cadê jî de di nav saziyê dewleta jî de diwarê yasayî de jî yani ciyê ku faşîzm lê hebe, ciyê ku şiddet lê hebe, ciyê ku şer lê hebe mirov nikare yani bêje zayenperestî lawaz dibe. Yani bi rastî bi rengekî paralel mutewazî bi hev re ev rewş pêş dikeve ji bo jî yani ev şeraya şerekî dijî jinayê, şerekî dijî gelayê, şerekî dijî bindestayê, şerekî dijî feqîrayê yani kîjan alî dilê binare zerarekî mezin ji bo mirovatiyê şerekî dûrî axlaqê, şerekî bê yani tu ermancekî got yani ew tê nîne xizmeta demokrasiyê û xizmeta azadiyê bike. Yani ez karim ve bêjim yani niha em wekî rêxistinên jinan bêguman yani xebat tên kirin, xebatên hevbeş tên kirin, têkoşîn tên kirin, mere karî bêje yani di 2022 de jî veya hatî kirin. Lêbelê em yani wekî tevgerên jinan li gor nêrîna me pêwîstiya me ku em carekî dinê stratêjiya xwe di ber çavar derbas bikin, carekî dinê têkoşîna xwe di ber çavar derbas bikin heyê. Çünkü binarin yani îro di şexsê jina de li hemberî mirovatiyê şerek tê meşandin. Yan jî van hêzên hegemonîk esas şerekî pir mezin li hemberî mirovatiyê didin meşandin û ev li jina jî bandor dike. Pêwîst ku jin li hemberî van hêzên hegemonîk yê ku bloka çê dikin, mesela bêjin îtîfaqa çê dikin, peymana ava dikin û dixwazin bi van peymana, bi van hêzên yê ku hevpeymana bi hev re çê dikin êrîşekî nûh bînin ser mirovatiyê, êrîşekî nûh bînin ser jina. Li hemberî veya pêwîst wekî jin, wekî tevgerê jina em jî yani rêxistinên pir bihêz ava bikin. Yani li hemberî van hêzên gerdonî pêwîst e em jî rêxistinên gerdonî yê jina, rêxistinên xwedan stratejiyên mezin, xwedan stratejiyên gerdonî pêwîst e vê pêşxistin. Lêbelê bi rastî yani vê alî de em yani hewildanên me ez nabêjim yani nîne. Lêbelê ev rastiya heyî bi awayekî xurt pêşwazî nake. Yani ew civînan nabinarin yani rast ez wê dibêjim yani civîn çêbûn mesela civîn li evê çêbûn, li Tunisê çêbû, civînekî li Berlînê çêbû yê jinan ew gavên muhim bûn. Yani wekî tevgera azadiya jinên Kurdistan jî rolekî pêşeng di wan civîna dilîst. û bêguman yani ji bo azadiya jin, ji bo têkoşîna jin evana gavên biwate ne. Lêbelê yani têrê dike ku em vê êrîşa li hemberî jina pêşwazî bikin, têrê dike ku em vê êrîşê bişkînin, têrê dike ku em ev şerê got cîhanî got tê kirin em bandora wê li ser jina tune bikin.
تريناكيم يعني اف حقيقته رخصتنا جنا يعني جريكي هين بهستر جريكي هين خورتر جريكي هين دا استا گردونی ده هین باشتر خو رخصتن بکه و yani rexistinên jinan li tevayî cihanê divê ku divê rastiyê de yani xwe iqna bike û di wê derbarê de gavên pratikî bavêje. Yani tu tevgerekî jina li tu derê cihanê nikare bandorê bike ji bo ev sistema cihanî bi temamî ji holê rabe. Pêwîst e ku bi jinên bi rêxistinên jina yê cihanê bibe yek û ancak karibe vê pêlê bişkîne. Ev pêla tundrewiyê, ev pêla ya zayenperestiyê ya gobşerre ev pêl bilind dibe û pêş dikeve. Yani bi rastî li hemberî van blokên yê desthilatdariya mêr pêwîst jî em jî Konfederasyona Jin yê Cîhanî pêwîst em pêş bixînin. Yani perspektîfekî me wiha gerek hebe. Em eger Konfederasyonekî jinan ya cîhanî em pêş nexînin û li hemberî ve organîzasyonekî rêxistinekî cîhanî jin em pêş nexînin, çalakiyên gerdonî em pêş nexînin, tevayî tevgerên jina bi perspektîfekî hevbeş têkoşîn neke û li hemberî vî şerê gotiyên meşandin em hemû nexwedan hişmendî û nerînekî hevbeş bin, em nikarin yani bawayekî xurt li hemberî vî şerê cîhanê şerê desthilatdaran, şerê desthilatdariya mêr em nikarin bibin xwedan bersîv. Lewma jî yani perspektîfekî û stratejiyekî cîhanî gerdonî ji me lazim e û heman demê de jî rêxistinekî yani Konfederasyonekî jina ya cîhanî pêwîst e ku em bi hev re heman helwest, heman çalakî û heman tekoşîn em bikarin pêş bixînin. 2022 bi rastî ji bo tekoşîna azadiya jin jî yani gelekî salekî bihêz bû jinan yani li gelekî deveran serhildan kirin, gelekî deveran yani helwestan nîşandan salekî gelekî em bêjin tijet derbas bû. Di dawiya salê de jî ev serhildanên yê jinayê got li Îran dest pê kir. Bi wê me em karin bêjin me sala 2022 ya bi wê me girt yani. Ev gelekî muhim in yani gavên dîrokî tên avêtin. Tekoşînekî dîrokî tê meşandin di roja me îro de. Ev gavana yani wekî tevgera azadiya jin Kurdistanê jî me jê pêşengtî kir bi rastî. Yani eger îro em behsa Rûnesansa jina dikin, Rûnesansekê di nava jin de tê avakirin ev bi pêşengtiya jinên Kurd e. Lewma jî yani îro yani jinên Kurd di serî de û hemû jinên azadîxwaz tên hedefkirin. Ji ber ku sistema desthilatdariya mêr di nava tirsekî mezin de yê. Yani ji jinên xwedî hişmendiya azadî, jinên çalak, jinên ku xwe ji koletiyê rizgar kirine, jinên xwedan lêgerin, ji van jina gelekî ditirse sistema desthilatdariya mêr. Lewma jî yani ji bo ku yani çember deyne li hemberî vê pêşketinê ji bo ku hêviya azadîkirinê ji bo hilweşîn û ji bo lawaz bike, ji bo tirsê çêbike di nava jina de, cesareta jina bişkîne û carekî din e yani jina vegerîne ew jiyana ya bindest ya kole pir rêbeza bikartîne. Di 2022 de wehşetekî mezin li hemberî jina hatin meşandin. Yani mere karîbê ji bi rastî yani polîtikayekî qirkirinê heye li hemberî jina. Êrişekî gelekî mezin tê kirin û gelekî jin hatin hedefkirin. Jinên pêşeng, jinên ku hêvî ne ji bo jinan, hêvî ne ji bo civakê hatin hedefkirin. Di serî de mere karîbê ji bi rastî yani dewleta Tirk di roja me îro de asta herî bilind ya faşîzma mêr temsîl dike. Asta herî bilind ya ji
zayen perestiye temsil dike. Asta herî bilind ya got dijminatiya jinan, dijminatiya azadiya jina temsil dike. Lewma jî yani sistema desthilatdar îro di şexsê dewleta Tirk de şerekî pir qirêj jî li hemberî jina yani elan kirî û pêş dixînin. Yani gelekî hedefkirina jiyan Efrîn, hedefkirina Zeynep Seroxan, hedefkirina dîsa Nagihan Konya, hedefkirina yani jinan mesela divê asê de sosin bîrhat û her wiha yani gelekî yani şehîdên yê jin yê ku çêbûn di sala 2022 de evana hemû bi destê dewleta Tirk hatin hedefkirin. Bi rastî veya yani di xuyakirin ku asta tekoşîna jina gelekî bilind bûye û gelek yani bandorekî mezin kirî lewma jî hêza desthilatdariya mêr ew qas êrişekî dijwar li hemberî wê dimeşîn. Herî dawiyê jî yani dawiya salê de işte jîna Emînî jî hate hedefkirin û li ser helwest li hemberî wê serhildanekî pir mezin li Îranê rabû û hîn jî berdewam e heta roja îro. Yani ev îşaretin ku di nava jina de hişmendî û hişyariyekî gelekî mezin çêbûyî, zanestekî azadî gelekî mezin çêbûyî û ev hêzên desthilatdar ji bo vê zanesteyê, ji bo vê hişmendiyê bifatisînin, dixwazin yani bi kuştinê pêşiya veya bigirin. Dibelê yani mere dibîne ku îdî jin ji koletî pir ditirsin, jin nema ji azadiyê ditirsin, jin nema ji berxwedanê ditirsin. û dibîne yani ew jinên ku îro derdikevin cada işte yani qîr dikin bi azadiyê, ew jinên ku îro edam danî pêş çavê xwe, hemû rengên îşkencê danî pêş çavê xwe, hemû rengên kuştinê danî pêş çavê xwe û derdikevin cada û yani ne tirsê nas dikin, ne em bêjin faşîzmê nas dikin, ne bi rastî tu tiştekî pêşa wan nabe asteng. Ev yani dedi diyarkirin îdî şoreşa jin asta yani azadiyê zanesta jin ya azadiyê gihaştî wê bilindayiyê ku van hêzên faşîst nikarin hêzên zayenperest desthilatdariya mêr nikare pêşiya wê bigirin. Yani 2022 de veya derket holê jinan veya gotin di 2022 de hûn me bi kuştinê natirsînin, hûn me bi girtinê natirsînin, hûn me bi işkencekirinê natirsînin, hûn me bi edamê natirsînin. Yani jina di 2022 de carek dinê biryardariya xwe ya azadiyê danîşandan. Ji bo yê jî me re karî bêje yani bi rastî 2022 sala jina bû yani sala tekoşîna jina bû. Niha yani felsefa jin jiyan azadî me re karî bêje di Kurdistanê de rêber apo ev felsefa jin jiyan azadî pêşxist. Rêber apo di fikrê xwe de di pirtûkê xwe de di perspektîfa xwe ya jiyanê de li ser van her sê têgeha gelekî radwestin. Yani rêber apo veya dibêje divê heta got yani mêr bi jinê re nebe bi jinê re yani nekeve nava aşitiyê de nikare bi jiyanê re jî têkeve nava aşitiyê de. Ji bo jî yani navenda jiyanê jin e. Jin êgo yani jiyanê diafirîne. Jiyan bê jin nabe û jin bê azadî nabe. Her wiha yani mesela bêjin bi jinê jiyan çêdibe û jiyan bê azadî nabe. Yani bi rastî ewekî yani diyalektikekî pir xurt di navberî van her sê têgeha de heye. Yani ev her sê têgeh wisa bi rengekî eşwaî yan jî bi bê ew nehatî gotin. Yani rêber apo jin kir navenda jiyanê û got ku eger jin ne azad be jiyan jî koleyê.
اگر جن ندرو ناهیه ده به جیان جی دتاریه دی و اگر جن نه آزاد به جیان جی yani koleyi jiyan jî zincirkirî. Lewma jî yani hedefê yani wek em bêjin duruşma jin jiyan azadî yani bêjin jiyan nabe bê azadî jî bê azadî jî jiyan nabe ev yani bi hev da girêda û ev duruşma cara yekemîn li yani Bakurê Kurdistan ji hêlê tevgera jin dihat karanîn. Piştre jî li Rojavayê Kurdistan hat karanîn ev duruşma û îro jî li Rojhilatê Kurdistan û li Tevayê Îranê ev duruşma yani têp karanîn. Jinên gerîla jî ev avêtin lêbelê cara yekemîn li Amedê jinên Kurd di meşên heştê adarê de ev bi girseyî yani ev duruşma ev karanîn. Di encamê de ez dixwazim ve ev bêjim yani hêzên desthilatdar, hêzên zayenperest xwestin bi girtina rêbera Apo şoreşa jin bifatisînin. û xwestin perspektîfê azadiyê rêbera Apo tune bikin. û îro bi tecrîda li ser rêbera Apoyê got îro ew qas giran ev tecrîd û ev yani işkenca li İmralî jî esas yek ji lingê wê esasî ye vê işkence got naxwazin rêbera Apo ev perspektîfê azadiyê xurt bik û bihêz bike lewma jî vê işkenceyê didin meşandin li İmralî. Lêbelê yani şoreşa jin Rojavayê Kurdistan îro meşa û serhildanên heye ku li Rojhilatê Kurdistan û li Tevayê Îran, Tevayê Rojhilata navîn heta li Tevayê cîhanê ev şoreşa jin ku roj bi roj mezin dibe û bihêz dibe û pêş didere didi diyarkirin ku yani ne sistema işkenceya İmralî ne jî tecrîd ne jî komplo nikarîbû bandora rêbera Apo li ser jinan û li ser mirovatiyê tune bike. Yani îro rêbera Apo li her derê heye. Hêzên hegemonîk xwestin rêbera Apo di zindanê de birizînin, xwestin rêbera Apo bêdeng bikin. Lêbelê îro yani rêbera Apo di mejiyê tevayî jina de ye. Rêbera Apo li her derê ye. Her insanekî azadîxwaz, her insanekî demokratîk, her insanekî got dixwaze bi awayekî yani serbilind û serfiraz bijî rêbera Apo îro di wan de vejînekî nûh çêdike. Yani fikrê rêbera Apo, perspektîfê rêbera Apo îro bûyî manîfesto ji bo jinan û ji bo tevayî bindestan. Ji bo wê jî yani bi rastî van hêzên hegemonîk nikarin bi ser kevin. Bi tecrîda ku li ser rêbera Apo nikarin bi ser kevin. û serhildanê jinanê 2022 veya ispat kir. Yani lewma me re kare yani veya ew bike yani veya bêje rêbera Apo di vê axê de jiyanekî nû û perspektîfekî nû damezrand, afirand û îro ev berhemê wê îro li her derê belav dibe. Ev fikir li her derê belav dibe. û fikrekî ew qasa bihêz e kes nikare pêşiya wê bigire. Yani bi tang û topê xwe, bi silahê xwe kîmyawî, bi edama, bi hemû rengên êrîşê nikarin pêşiya vê fikrê bigirin. û ev fikir roj bi roj wekî agir her derê belav dibe. Herkes, insanê bindest xwe pê germ dikin, jin xwe pê germ dikin û dijmin jî bi vê fikrê roj bi roj difatise yani. Yani em karin bi rastiya 2022 de bi van serhildanê ku rabûn me re kare veya bawayekî aşkere bibînin. Dewleta Tirk bi rastî li ser xwînê, li ser şer
dixwaze xwe bi rûnişkandin û dîroka wan jî wisa yani. Yani dil dîroka wan jî binare li ser dagirkeriyê xwe jiyan kirin. Îro ev itîfaqa ya AKP û ya MHP yani ev hikûmet jî li ser dîsa li ser dagirkeriyê û li ser xwînrijandinê dixwaze desthilatdariya xwe berdewam bike. Lewma jî yani ev îro qirkirina ku li ser gelê Kurd didin meşandin ev ne yani em bêjin tiştekî vê qonaxê de yan jî tiştekî demkin e yan jî ev ya stratêjiya wanî ku xwe li ser didin rûnişkandin. Stratêjiya wan ew xwe li ser tunebûna Kurda dixwazin hebûna xwe çê bikin. Li ser ya xwe ava bikin. Li ser koletiya jin dixwazin desthilatdariya xwe ava bikin. Ji bo wê jî yani bi rastî yani desthilatdariya AKP û ya MHP ev bû ji wextê ku yani itîfaq kirine bi hev re ji wextê ku ev hikûmet hatiye avakirin û heta niha li hemberî gelê Kurd şerekê elan kirine. û ev şeraya ne tenê li hemberî tevgera azadî û li hemberî gerîlla li hemberî Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ev şeraya li hemberî gelê me Başûrê jî, li hemberî gelê me Rojhilatê jî, li hember hebûna Kurdayî ev şerê ku tê meşandin. Ji bo wê jî yani dibînin ku îro li polîtikaya ya qirkirinê, polîtikaya înkarê, polîtikaya îmhayê ya ku heta niha dijî gelê Kurd didan meşandin di Bakur û Rojhilatê Sûrî de, di Rojavayê Kurdistanê de yani evekî nûh tê avakirin. Yani li vê derê Kurd bi zimanê xwe jiyan dikin, bi nasnameya xwe jiyan dikin, bi gelê herêmê re di nava aramî de ne, sistemekî demokratîk li vir tê rûnişkandin, hevpeymanekî civakî tê avakirin. Ev yani rewşa ku îro li vê derê derketî li hemberî siyaseta xwe ya qirkirinê wekî ew dibîne yani xeterî dibîne û naxwaze ku rewşekî wiha bibe. Binêrin em niha yani sedsaliya ya Lozanê em yani xelas dibe û em sedsaliya xelasbûna wê pêşwazî dikin. Yani ev peyman li dijî nasnameya gelê Kurd hate pêşxistin û ev sed sale em hatin înkarkirin. Niha Kurd dixwazin ku vê peymanê perçe bikin, vê peymanê yani bêbandor bikin, vê peymanê ji holê rakin. Dixwazin ji nû de yani di vê sed saliyê de bibin xwedan mav. Ev hêzên desthilatdar bi giştî jî û bi taybet jî dewleta Tirk dixwaze ku ev rewşa heyî biparêze. Yani netewdewletên ku Kurdistanê dagir dikin, alozîya ya heyî, bênasnamebûyîn li hemberî Kurda dixwaze berdewam bike û her wiha ji bo gelên herêmê jî yani. Gelên yani naxwazin ku Ereb, Kurd, Sûriyan, Asûr, Türkmen naxwazin di nava aramiyê dibîjîn. Çünkü ew xwe li ser alozî û li ser dagirkeriyê yani mezin dikin. Yani rast e her roj gefa dixwin, her roj tehdît dikin. Yani em jî wekî gelên herêmê, wekî rêveberiya Xweser, wekî partiyên siyasî, wekî jin li hemberî veya me jî pêvajoyekî berxwedanê me elan kiriye. û em bêguman yani divê biryarê denin ku ev yani faşîzm divê ku bi ser nekeve. Yani serkeftina vê faşîzmê tê wateya ku heta dawiyê em jî di nava qayranê de, di nava komkujiyê de, di nava qirkirinê de em vê sed saliyê derbas bikin. Ji bo wê jî yani wekî gelê herêmê me jî biryar dayî ku em bi hev re çawa ku me Daeş têk bir li hemberî vê faşîzma dewleta Tirk jî ku ewan yani Daeş rêxistin kirin di herêma me de em xwedan biryarin ku em li hemberî vê tehdîdê jî bi yek deng bi yek helwest
em derkevin û em vê faşîzmê bi îrada hevbeş em têk bibin. Yani û em veya jî dibînin ji xeyrî wê tu çare nînin pêşa me. Ji bilî berxwedanê, ji bilî tekoşînê tu çareyekî dinê pêşa me nîne. Em bi vê zanebûnê tev digerin, bi vê zanebûnê xwe rêxistin dikin, bi vê zanebûnê em amadekariyê xwe dikin. Dewleta Tirk û Daeş heman rûyê heman medelyonê ne. Yani tu ferqid naberî wan dinîne. Her du hevdû bihêz dikin. Dagirkeriyê Daeş bihêz dike, Daeş dagirkeriyê bihêz dike. Îro şaneyên Daeş li Serêkaniyê, li Efrînê, li Girêsipî, li Cerablus, li İdlib hemû deverên dibin dagirkeriya dewleta Tirk de Daeş xwe li wê derê ji niv de rêxistin dike, ji niv de xwe ava dike. û eveya isbatê wê hene. Lewma jî yani dewleta Tirk esas dixwaze ku yani hepsiyê Daeş bide revandin. Dixwaze ku çawa 2019 di wextê kampaya Daişê ya Eyn Îsa hedef kir û bi hezara însan wê çaxê reviya esas yani dewleta Tirk aliyekî jî de dixwaze ku van Daişiyê got vê derê wan carekî dinê têxe kontrola xwe de û bi wan şerekî nûh bike li hemberî cîhanê, li hemberî herêmê. Lewma jî yani bi rastî ev êrişên ku dawiyê jî hatin kirin bi temamen di xizmeta Daeş de û em agahiya jî digirin. Em agahiya jî digirin ku Daeş planekî wiha danî. Eger dewleta Tirk êrîş bike wê Daeş jî êrîş bike. Yani paralel bi hev re êrîşekê pêş bixînin. Yani planekî gelekî xeter heye di vê derbarê de. Niha van hêzên koalîsyonê û hêzên navnetewî ku xwe wekî dijminê Daeş yan jî dijbertiya Daeş da nîşandan heta niha çavê xwe digirin ku Daeş yani merkeza Daeş hikûmeta yani Tirkiyê û yê ku destek dike hikûmeta Tirkiyê. Ser vê rastiyê çavê xwe digirin ji bo berjewendiyê xwe, ji bo polîtikayên xwe esas çavê xwe digirin li ser vê. Fakat yani eger yani heta dewleta Tirk, heta hikûmeta ya AKP û MHP li ser linga be, Daeş jî tune nabe. Çünkü ew bi awayekî mubasher, awayekî dirêk Daeş rêxistin dikin, silah didin, plan jer çê dikin, stratîjiya wê diyar dikin û wekî hêzekî di destê xwe digirin ji bo ku li kwî derê bixwazin li wê derê bi navê Daeş, bi nasnama Daeş ermancê xwe pêk bînin. Lewma jî yani ev rastiyaya gerekî herkes pê etiraf bike û pêwîst e ku herkes veya qebûl bike. Yani navenda Daeş, mejiyê Daeş li Tirkiyê û heta ku ev mejî belav nebe, ev kiryarê yê Daeşê li her derê wê berdewam bike. Yani ev rastî heye û ev lêdana ya Gulholê ku çêbû esas yani etîrafa dewleta Tirk bû ku çi qase destekê didin Daeş. Etîraf bû yani. Eger yani dünya dîsa rola evê dilîz yani her tim em dibêjin. Rola sê meymûna yani min nedîtî, min nebîstî işte yani ez lalim. Rola wê dilîze. Naxwe her tişt li ber çavayê yani. Serokê Daeşê li İdlib hat kuştin. İdlib di kontrola kê deyî? Alîkarî wî dîsal wir hat kuştin. Emirê wan her roj li Cerablus tên kuştin. Serêkaniyê tê kuştin. Yani veya ew qase eşkere yani ji veya bêtir wê çi bi yani. Ji veya zêdetir wê çi bi. Yani wan deverana bûne hêlîna Daeş. Îdî gerekî hêzê koalîsyonê veya bibîn yani veya etiraf bike. Û li gorî wê kiryara bidin nîşandan, li gorî wê helwest bidin nîşandan. Ama di rûtiyekî mezin heye yani. Niha di roja me îro de me gelek gavên girîng gavên şoreşgerî me avêtin ji bo sistema civakî, ji bo azadiya jin. Ev sistem me kedekî hevbeş ava kir. Em wisa em şoreşa xwe wiha pênase dikin yani. Şoreşa Bakur û Jilatê Sûrî, şoreşa Rojavayê Kurdistan, şoreşa jinên Kurd ev ne tenê şoreşa vê herêmeyê, şoreşa mirovatiyê yani. û bi rastî yani piştgiriya got hêzên demokratîk û piştgiriya got jinan
li hemû deverên cîhanê ji bo şoreşa me dan nîşandan em her tim ji bo me çavkaniya ya hêzeyê. Yani me re karî bêjî ku şoreşa me encama kedekî kolektif ya mirovatiyê piştgiriya got çêbû. Yani encama wê yê. Lewma yani ev şoreş em nabêjin ku bi dawî bûye yan jî bi temamî ji xeteriya xelas bûye. Ev şoreşaya pêwîst e yani çawa ku jin ji İngiltera, ji Efrîqya, ji Amerîka, ji Ewropa, jinên ji Rojhilata Navîn, Türk, Fars, Ereb, herkes hatin li vê derê tekoşîn kirin û Xwedê vê şoreşê derketin. Pêwîst ku yani hêzên demokratîk, hêzên azadîxwaz, rêxistinên jinan, rêxistinên ekolojîk, rêxistinên anti yani kapitalîst, anti-faşîst, herkes pêwîst e li Xwedî li vê nirxî derkeve. Çûnkî ev nirxekî hevbeş e yê mirovatiyê. Nirxekî me yê hevbeşî komînal e. û bi qasî ku ev nirx bê parastin eveya wê yani hêz û aliyê manewî de bingehekî pir mezin ji bo pêşketina veya li deverên dinê jî wê rê li pêşayê veke. Yani her wiha yani têkçûna vê sistemê, têkçûna vê şoreşê me re karî bê ji wê derbeyek bi ji bo tevayê hêzên demokratîk li cîhanê jî. Yani pir girîng e ku em vê têkiliyê baş em pênase bikin û vê têkiliyê em baş bibînin. Ji bo wê yani daxwaza me û hêviya me ji hemû hêzên demokratîk û hêzên azadîxwaz ew ku yani bi rastî nirxên ku li vê derê derketine, encamên ku ji vê derê derketine nirxê xwe bibînin. û bi vê yani astê lê Xwedî derbikevin. Îro dewleta Tirk tehdîdekî ji bo tevayî jinan, tehdîdekî ji bo tevayî mirovatiyê. Pêşengtiya ew ê dike. Çûnkî mesela em bêjin dopêr ew keça ya 6 salî ya got bi melayekî re zewcandin zihniyeta AKP'yê. Ew terzê jiyana AKP di diyarkirin. Heta niha jî heta doh jî nedabûn mehkemê ew kes. Yani ev êrîşekî li ser jina, ev êrîşekî li ser zaroka, ev êrîşekî li ser mafê mirovan. Sûcekî yani sûcekî mirovatiyê bi rastî tiştê gotê kirin. Wehşiyet yani. Na mesela ev ya ji bo tevayê jinên cîhanê pirsgirêk yani. Pêwîst e yani herkes li hemberî vê faşîzmê, li hemberî vê zordariyê, li hemberî vê sistema antidemokratîk yani çawa ku mirovatî li hemberî Hitler bû yek, bi rastî jî li hemberî ev sistema ya rejîma ya faşîst ya dewleta Tirk jî pêwîst bibe yek. Yani ev êrîşê dewleta Tirkî êrîş li ser nirxên hevbeşê mirovatiyê. û veya jî erkek got herkes bi hev re li kêleka vê tekoşîna me li vê derê bisekinin ku em vê faşîzmê, vê zordariyê, vê zayînperestiyê em yani rê nedêne. Ev jî erkekî me hemiya ye. Yani 2022 me bi tekoşînekî mezin me girt. Wekî gelên herêmê, wekî jinên Kurd, wekî jinên Rojhilata Navîn. Ev ya bi rastî yani rewşekî pîroz de em jiyan dikin. Çima? Em ji bo azadiya xwe tekoşîn dikin, em ji bo azadiya xwe berxwe didin, em di nava serhildanê de ne. Gelê me di 2022 de yani ji serê salê heta dawiya salê li ser linga bû. Jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî salekê li ser linga bûn. Ev gelekî seknekî pîroz û seknekî gelekî muhim e. Ji bo ku em destkeftê xwe biparêzin. Her wiha li Rojhilatê Kurdistan jî yani berxwedanekî mezin û serhildanekî mezin pêş ket dawiya salê de. Ji bo jî yani me re karî bêje salekî berxwedanê bû sala 2022. Sala 2023 pêwîst e ku em berxwedana xwe mezin bikin. Em bihêztir bikin. Em rêxistina xwe bihêztir bikin.
û çalakiyê xwe hîn firehtir bikin. Yani em bawerin wê 2023 jî salekî pir wê salekî pir bi aloz bi. Yani ji niha de diyar e wisa ku wê ne salekî hesan be. Lewma jî yani em jî bi qasî ku hêzên desthilatdar, hêzên faşîst, hêzên tundra û hêzên paşverû, hêzên hegemonîk êriş dikin, pêwîst e em jî li hemberî wê berxwedana xwe, îrada xwe, îsrara xwe em mezin bikin. û em yani tiştekî wenda nakin bi rastî. Em qezenc dikin yani. Em azadiya xwe qezenc dikin, em mafê xwe qezenc dikin, em hebûna xwe qezenc dikin. Li ser gelê Kurd, li ser jinên Kurd polîtikayekî qirkirinê tê meşandin. Li her çar perçê Kurdistan. Li ser hêzên demokratîk, hêzên azadîxwaz şerekî mezin tê meşandin. Pêwîst ku em jî bi înadekî mezin, bi ruhê întiqamê em tekoşîna xwe bilind bikin. û em çawa ku me yani 2022 diya kir sala berxwedanê, pêwîst e em sala 2023 bikin sala serkeftinê. Ev tekoşîna me, berxwedana me 2023 encam bigire. û îrada me heye, bi rastî yani qehremaniyekî mezin hat nîşandan. Gerîlla qehremaniyekî mezin serê çiya dan nîşandan. Rêbera Apo di zindanê de yani berxwedaniyekî dîrokî bê hempa û bê mînak, yani mînaka wê li cihanê nîne da nîşandan. Gelê me, gelên herêmê her wiha di 2022 di berxwedanî û seknekî pir pîroz da nîşandan. Pêwîst ku em veya xurt bikin, bilind bikin ji bo ku em 2023 berhemê wê bigirin. û ser vê esasî ez dibêjim yani 2023 wê bibe sala jinan, sala gelê Kurd û wê bibe sala Rêbera Apo.